Sebep ziyaret ama malum var roja guhertina make kanun roja vedaye levi derbar da meci partiya ziyaret ekin o nerin axu be partiya ra pardikin vi şekli em dibin ku make kanun çe dibe bira mafi insana o mafi Kurdan bira ney wenda kirin make kanunek liser adalet çebe yani benge havi ev make kanuna nu bira benge havi adalet be yani inkariya Kurda teda tüne be inkariya mafi Kurdan bira teda tüne be ideoloji bira ev make kanun vigave xwedî ideolojiye yek ideoloji teda heye bira ideoloji teda tune be bê ideoloji o make kanunek ser yek netevi kavmi bira çê nebe yani ev devlet hem devleta Kurdaya hem devleta Türkaya yani ne safi devleta Türkaya çünkü vaktaki Cumhuriyet ava bu Türkçi, Kürtçi behevra harp kirin behevra mücadele da muhabın paşi inkariya Kurdan çe bu asimilasyon politikaya asimilasyonu xwastin ki Kurda tune bikin Kürt zamanê xwe wenda bike Kürt esê xwe wenda bike nasnama xwe wenda bike fakat Kürt nasnama xwe wenda nekir o zamanê xwe jî wenda nekir vî gavê madem em yek fırsete hatiye dest ev make kanun dem dibên em ê biguherînin nêrîna me guhertin tedî hinek tiştê têda bimîne em dibên bira yek make kanunek nû da çêbe sanki devlet nû ava dibe li bona wî 25 milyon Kurd hene li vir li vî memleketê ew jî xwe vî make kanunê da bibînin o navê wan da jî bira têda navê wan jî bira vî make kanunê de hebe heta ana neheqî bûye o hakaret bûye yani yek mîna sanki yek özür devlet vî şekli navê Kurdan yani yek Türk envaya dibêjin yek Türk xwediyê kîja mafe bira Kürt jî xwediyê wî mafê be yani endamê vî devletê çi şekil yani Türk çi şekil li make kanunê da tê nîşandan bira yek Kürt jî ev şekil be yani devlet madem nû da yek sivîl anayasa çê dibe ev anayasayê da bira tiştê ki yani ne fayda milletê bira têda tune be inkarî têda tune be fırk neke cudahî neke nav milletê o zamanê yani nasnama Kürtçî têda hebe zamanê Kurdî jî bira bibe zamanê fermî o zamanê perwerdeyî ev şekil wî çaxê wekî wekevî çêbe adalet wî şekî wekî were cî em vaya dixwazin o vî fikr û ramana xwe jî me bi hevala re par kir o hinek tiştî dijî tabii li ser heye yani ji bonekî avakirina anayas yek make kanunê li ev pirtûka xwe jî me nîşan daye ez jî spas dikim îro şandek li ser navê Hüdaparê me ziyaret kirin
ام خیراتنا وان دکن و بهاتنا وان ام گلی کیف خوش بون هوالین هدا پاره درباره پیواجویا آماده کرنا دستورانو بیرو رای خوب مرا پار بکرن هر وها مجی بیرو رای خوب مرا پار بکر ام زانن کو ایرو ترکیه دا گلک مسئله مهم تقومن دناوان مثلا دا مثلا هری مهمجی مثلا کرده جبرکو مافی ملت کرد افساس سال کو هاتی اینکار کرن تونه کرن ابری بو سبب آلوزی پفچون و پروبلم مازن ل ترکیه به ویا بگردای دموکراسی ترکیه خسار دیه میلیتاریزم خورد بوه شوونیزم نوا ملت ترک دا زیاده بوه و هر وها مثلا آبوری جواکی جی دومن بنرین آمه صدم وان پرسکرکان اف دستورا هیه کو دوازه ایلون دست عسکران ارتش بهار چکرن لی بریاویجی هیه بریاویجی چه دیگیشه دستورا بینگهین سالا 1924 قوتا نو ترکیه هات آوا کرن جبر کو دا آوا کرنا ترکیه دا گل کرد تنه هات حساب کرن زمان وان هات انکار کرن çanda wan, kültüre wan hat tünekirin û heta îro devlet sistem li ser tenê etnisîsteya Tirkîtî hata vekirin ev problem mezin bûn heta îro hatin em hêvîdarin ku û dixwazin ku destûrekê nû çêbibe ji ber ku heta destûrekê nû çênebe meselê din safî nabin ji bo vê yekê jî em her tim daxwaz dikin ku Türkiye'de beriye her tiştî zemîna çêkirina destûrekê nû çêbibe yani boy ku civat emî alî bikar bin qise bikin bi hevra diyalog dayinin hatin çûndin çêbibe ku bikar bin mutabaqateke civakî çêbibin ji bo wî divê zemînekê demokratîk aştiyane çêbibe ku herkes bikar be bîrûraya xwe bê tirs bê xov bîne ziman emî taraf bikar bin bi hevra qise bikin bîrûraya xwe pêşkêşe bikin ji bo vê yekê îro belki gava ewil divê Türkiye'de bê avetin normalize kirina rewşa siyasiye yani qesta me ew e şer û pevçûn xilas bibe ev dûbendî dijbayetî bidawî were zemînekê normal çêbibe û wê gavê wexta destûrekê nû çêbibe em Kurd jî wek taraf partiyên Kurd jî em dikarin bîrûraya xwe bînin ziman û em dikarin li ser vê pêvajoyê em jî karîger bin rolek bilêzin em li vê çerçevê de hewldanên hevalê Hüdaparê mîhîm dibînin û em jî çiqasa destê me bê em dixwazin ev pêvajo normalize bibe û van mesela werin nîqaş kirin gelek spas dikim. Fotoğraf mı? Hasta çağırın.